Berî ku em dest bi semînara xwe bikin û pêşekî erk e ku em kêlîkekê bêdeng rawestin li ser can û rewanê pekrewanên Kurd û Kurdistan, bi taybet pekrewanên Avdara Xemgîn, li ser can û rewanê serok û serwerê hemî pakrewana Bav Barzaniyê Nemir digel sirûda rûmetê sirûda Ey Reqîb di bin ala rengîn û pîroz de. Fermo. Spas. 1923an Peymana Lozanê li dar ket. Ev peymana ku Kurdistan dabeş kir, piştî sê salan li ser derbasbûna Peymana Sîver ya ku tê de mafê gelê Kurd bi avakirina dewleteke Kurdî hatibû tekezkirin. Zanyariyên bêtir li ser vê peymanê li gel endamê li gel endamê Komîteya Navendî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Mamoste Nafi Abdallah. Ji xwe piştî semînarê jî deriyê pirsê jî vekiriye lê em bi hêvî ne ku pirs jî ne ji dervî mijarê be. Niha Mamoste Nafi fermo. Bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya xêrhatina we şa dikin, hûn ser sera hatin, ser çava hatin. Bi rastî îro em gelekî kêfxweş in beşdarbûna we û di aliyê dî de jî em gelekî xemgîn in bo rojeke weke îro de Kurdistan, Kurdistana me yî hêja û delal ya ku her Kurdek xwe di vê Kurdistanê de dibînê serberz. Hevalekî me nêzîk çû ber dilovaniya Xwedê, em rehmetê jê re dixwazin, ji malbata wî dixwazin, ji hemû kesê ku li vê derê amade bûne em sersaxiyê ji we dixwazin, cartî rehma Xwedê lê bê û serê we sax bê. Navê hevalê me jî Mihemed Zekî. Ev peymana hayî ku bi sedema wê Kurdistan bû çar parçe. Berî wêne em vegerin li Muaheda Sêfer ya ku mafê miletê Kurd tê de hate naskirin û hate tesbîtkirin di wê muahedê de. Bi rastî di sê xalê gelekî giring di wê muahedê de hebûn. Mada 62, mada 63, mada 64. Bi her sê madê ha de mafê miletê Kurd hate tekezkirin û hate tekîdkirin. Mada ewil di wê muaheda sê fer de dibêje, di wê peymana sê fer de dibêje, dibê lijnekek hate, komîtek hate teşkîlkirin, hate damezrandin ji sê dewleta. Yek jê nûnerê Brîtanya bû, yek jê nûnerê Fransa bû û yek jê nûnerê Îtalya bû. Ev lijneha komîta hanê muhima wêna ji Esbat el Umem bê texwîlkirin herê ew menatiqê bêhtirê bêhtirîn ji rêja kesên li wê derê neşteciyê wê Kurd bin û doza serxwebûnê bikin, ew lijne wê wesiyeta wê wesiyetê bênê bidê wê li Esbat el Umem. Esbat el Umem jî mecbûr e piştî gera vê lijnê şeş meha vî mafê hanê tesbît bike û tekîd bike. Mada 63 ya ji vê peymanê dibêje, dibê Esbat el Umem piştî li va li vê lijneha guhdarî bike wê tewsiyatê wanê tekîd bike li ser tişta ku kete nav destê wan de. Ez vê jî ji we re tekez dikim ku ew lijna derketî li Kurdistanê geriyaya. Taban ewa hidûdê Kurdistanê jî wî çaxî destnîşan kirina. Gotiye Rojhilatî Ferat, Şerqî Furat, heta Cinûb yanî başûrê başûrê dewleta Ermêniya. Cinûb, Cenûbî. Sûriya ya. Taban ev Sûriya niha. Ev Sûriya a niha em behs dikin, ev sînor di muaheda Sêfer de tune bû. Lozanê ev sînor danî. Di Sêfer de ev sînor tune bû. Dibêjê hidûdê wê şemalî yê bakur yê Kurdistanê, Kurdistana me hidûdê wê hidûdê Sûriya ye. Hidûdê Tirkiye bi Sûriya ye. Yanî Wanê, rêja wan, nisba Wanê serê 80% kurd bû. Taban ev ne piştî lijne vegere serê 90% kurd bû. Piştî lijne vegere heye. Gotiye piştî me dîrase kiriye, piştî me dîrase kiriye ji esma Tirkman re her 100 insan 90 jê kurd bû yan ji her 10 kesan 9 kurd bû. Ev tewsiya Wanê dibêje ev lijne hanê mada nefsa xwe yanî karin xwe bi rê ve bibin wek dewlet Esbetil Umem wê muwafeqe bike li ser îstiqlala Kurdistanê û dewleta Tirkî neçar e vê rexbetê qebûl bike. Ev nusûsê mueheda sêfer in. Mada 62, 63, 64. Mada 64 a tekîd dike dibêje heger Kurd Rexbeta wan îstiqlal bî, Esbetil Umem piştî salekê ji vê dijî wê dîrase bike, ev dîrase hanî rexbeta wan Esbetil Umem qebûl kir, dewleta Tirkî mecbûr e ku vê rexbeta hanî qebûl bike, serxwebûna Kurdistanê cî bi cî bibe. Lê mixabin piştî sê fer bi sê salan, Kemal Ataturk karîbû wê muahedê lexû bike di bin navê Muaheda Lozan de. Ew Muaheda Lozan ya ku hata wek dîbaja wê de tê gotin, hate imzekirin di navbera mumesilê Brîtanya û Ferensa û Îtalya, Romanya, Sirbiya, Kirwatya, Slovenya ev dewletê hanê tev beşdar bûn mumesilê wanê di bi mumesilê Tirka re wî çaxê mumesilê Tirka digote da Îsmet Înonu. We teva navê Îsmet Înonu bihîstiya dibêjin bi usûlê xwe Kurd bû lê bi mumaresatê xwe mumaresatê wî dijî Kurda nekêmî Ataturk bû. Ev muaheda Lozan wexta bû keta pratîkê de em jî keta warê emelî de evan dewletê hanê yan mumesilê va dewleta emeliyen Kurdistan kirine çar parça. Di vê muaheda Lozan de ti zikir ji navê Kurda re û Kurdistanê re nehate kirin. Me got sê fer sê madê muaheda sê fer tê de tekîd ser mafê miletê Kurd kirin. Lê di muaheda Lozan de yek îşaret jî nehat ser navê Kurda û Kurdistanê. Tenê tewsiya vê rîjna hanê li ser we eqeliyatê di hundir wê Tirkiya de û xaseten eqeliyatê Mesîhî Ji yê ku ji Yunan bûn neşteciyê Tirkiya bûn. Tewsiya wê lijnê hate kirin û eqeliyata bi hemênê biparêzê bes navê eqeliya şe'bê Kurd nehate kirin. Ya dî tewsiya dî kesên Tirk eqeliya Tirkî li Yunan jî ew jî bê parastin ji qîbelê dewleta Yunanî ve. Fe muaheda Lozan emeliyen ti zikir yek binûdê wê de, yek madê wê de zikra navê Kurd û Kurdistanê nehate kirin, rexmî 143 made yan 143 bend di vê muaheda hate bûn, di vê peymana hate bûn, navê Kurda û navê Kurdistanê tê de zikir nekirin, netîca ku El Cemîye El Wetenîye El Kubra bi zeamet Ataturk karîbû tesîrê li Brîtanya bike, li Ferensa bike, li Îtalya bike, li va dewletê wî çaxî digot wanê Duwel El Hulefa. Ew karîbû tesîrê li wanê bike piştî ku dewra Sultan nema yan dewra Osmaniya nema Ataturk karîbû vêne vê rexbeta hanî bi cî bêne û karibê karîbû tesîrê li wan bike û hidûdê dewleta Tirkî resiman rexmî dewleta Tirkî weke Hidna Modris Modros di wê hidna hanê de tu sînor ji Tirkiya re teqrîben nemabûn. Yanî cemî'ê eradî yan cemî'ê xaka ku di bin destê Împeratoriya Osmanî de bû di wê serdemê de ew xaka hanê destê wan de nema. Yanî wê. Beş. Beşek jê kete Sûriya de, beşek jê di Tirkiya de, beşek jê di Iraqê de. Taban kesî rexbeta Kurdan nexwest, kesî negote miletê Kurd ka hûn dixwazin hûn li ku bin, hûn li Tirkiya bin yan hûn li Iraqê bin yan hûn li Sûriya bin. Ev îtîfaqiyatê ku çêbûn, ev muahedatê ku çêbûn kesî îrada miletê Kurd nexwest. Ev dijî îrada miletê Kurd hate resmandin, ev xeraitê ku di mintîqê de hate resmandin. Ev peymanê hanê, va peymanê hanê de bes peymana sêfer û meselê Kurda tê de hazir bû, karîbû qizincekê bike Şerîf Başa. Lê çimanê em va muahedatê dî de ne hazir bûn, em mana bêbeher ji wa îtîfaqiyata û ji wa tewzîatê ku çêbûn, ji wa teqsîmatê ku Kurdistana me dabeş kirin di nav xwe de. Me dabeş bû di navbera çar dewleta de, îro roj em ne bes siyasiyen yan jî cografiyen em hatine dabeşkirin, em hatine teqsîmkirin. Rast e xaka Kurdistanê hatiye teqsîmkirin, bes em nahiya siyasî jî hatine dabeşkirin, em ji nahiya seqafî ve jî hatine dabeşkirin, em ji nahiya civakî ve jî hatine dabeşkirin, em ji nahiya zimanê xwe ve jî hatine dabeşkirin, em ji nahiya kultorê xwe ve jî hatine dabeşkirin. Yanî teqsîmatê ku di Kurdistanê de çêbûn tesîr li şexsiya kurdî hate kirin. Li şexsî li kiyanê însanê kurd hate kirin. Ew însanê kurd îro li Sûriya xwe dibînê eqelî hemberî însanê ereb. Însanê kurd li Tirkiya xwe dibînê eqelî hemberî însanê tirk. Li her wiha li Îranê însanê kurd xwe dibînê kêm netew miqabilî Erebê Îranî yan jî kesê Farisî. Her wiha li Iraqê wek Sûriya wek li Tirkiya wek li Îranê. Fe ev eqeliya ededî tesîr li me kir siyasiyen jî. Yanî îro roj gava ku întîxabat heta çêbû, heta demokratî jî bê, em ê di berlemanê Sûrî de eqelî bin. Em ê di hikûmeta Sûrî de eqelî bin. Em ê di îdarat û belediyatê Sûrî de eqelî bin. Fe va teqsîmatê hanê ne bes erda me tenê dabeş kir, em ji newahiyê dî ve jî hatine teqsîmkirin û hatine yanî rola me lawaz bû. Em hemberî însanê ereb îro wexta em disekinin em xwe zeîf dibînin, em xwe lawaz dibînin. Çima nê? Zimanê sereke zimanê wî ya, zimanê xwendinê zimanê wî ya, zimanê dewletê zimanê wî ya, hikûmet hikûmeta wî ya, ew dibînê berleman berlemanê wî ya. Her tişt îro yê kesê ereb e li hundirûyê Sûriya. Li Tirkiya yê tirk xwe dibînê ekterî û yê kurd xwe dibînê eqelî. Ji nehya seqafî ve, ji nehya siyasî ve, ji nehya civakî ve, ji nehya kultorî ve. Ataturk şefqa tirkî danî ser serê kurdan. Yanî heta cil û bergê me xeyrandin. Li Iraqê egal danîne ser serê me. Li Sûriyê egal danîne ser serê me. Li Îranê li Îranê nefsê şî Em kirine irqê me jî kirine irqê farisî û got ev însanê farisî ne bes bedwê me ne. Yanî em kirine bedw ji kesê farisî re ji kesê îranî re. Em şebekî resen in, em şebekî ser xaka xwe yê dîrokî dijîn. Dijmin em kirine çar parçe, taban îstimar em kirine çar parçe lê dijminê îro ku welatê me dagîr dike wê teqsîmê tekrîs dike. Îro zimanê me li her çar welata federalî heye. Di destûra Iraqê de Kurd şirîkê bûne federalî ye. Ne bes îtîrafek Iraqî pê heye yan îtîraf pê heye, îtîrafek. Kesê Ereb li Bexdayê didê hikûmeta Bexdayê wa te'nê Kurda wê avakirina ku li Hewlêrê çêbûye, li Dihokê çêbûye, li Silêmaniyê çêbûye, wê demokratiyeta ku li Kurdistanê çêbûye, Îro dixwazin li Bexdayê hebê û li Besrayê hebê û li Necef hebê û li cemîî bajarê Iraqê hebê. Ev netîca ku însanê Kurd însanekî zû karê xwe ava kê, zû karê xwe birêve bibê. Însanê Kurd însanekî şaristanî ya. Ji ber wilo jî îstimar heta jî hat wexta hate welatê me, welatê me wexta dabeş kirin, teqsîm kirin ji bo Kurd nebine ekterî û miletê herî Hîna Kurd in. Sereserî cîhanê şe'bekî îro wiha 50 melyonî heta niha bê welat a, miletê Kurd a. Fa em miletekî sax in, em miletekî saxlem in, em miletekî heyewî ne. Hûn bala xwe dinê de gava ku mecal ji me re çêbî em zû pêş kevin di hemû mecalata de. Di mecalatê ilmî de bê, di mecalatê siyasî de bê, di mecalê civakî de bê, hemû mecalata de dibînê însanê nabû. Gelek bandora wê nabû li me însanê Kurd ji ber min gelekî ser vê re ez axiftim. Însanê Kurd xwe zeîf dibîne miqabil însanê Ereb, xwe zeîf dibîne miqabilî însanê Faris, xwe zeîf dibîne miqabilî însanê Tirk. Ji hemû mecalata de wek min da xuya kirin, çi siyasî bê, çi di rûyê civakî de bê, heta di rûyê îqtîsadî de. Îro roj di hundirûyê Amûdê de heta nîzam qaim bû, me me'melek li Amûdê nedî, me şirketek li Qamişlo nedî, me me'meleke sabûnê li Dêrikê tune bû. Meamil û şerîkat neft ji Kurdistana me bû. Gaz ji Kurdistana me bû. Her tişt mesafî li Humsê bûn û li Banyas bûn û li Tartus bûn. Xeyrat ji welatê me ne. Welat.